Îro mijara herî germ di nava Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê de koçberên Kobanî û bin avbûna belema wan e. Êdî di her maleke Kobanê de şînek heye. Birîna şerê DAIŞ'ê û wêrankirina wî bajarî hîn derman nebûye. Bi ser de jî em her roj nûçeyeke nexweş dibîsin, di filan deryayê de belemek bin av bûye, koçberên Kobanê, koçberên Efrînê tê de bûn, hinek xeniqîne, hinek rizgar bûne, hinek wenda bûne lê piraniya wan ji Kobanê çûne. Çi di navbera Tirkiye û Yunanê de, çi jî di navbera Cezayir, Lîbya û Îspanya de hejmara kesên xeniqî, hejmara kesên ku wenda bûne ji kesên ku rizgar bûne gelekî zêdetir e. Rûdaw navên neh kesan belav dike. Belema wan roja dehê vê mehê ji Lîbya derketibû û li nêzikî Yunanê bin av bûbû. Wê belemê dixwest wan koçberan bibe Îtalya lê negihîştin Îtalya. Pênc ji wan wendane çar rizgar bûne. Li gorî zanyariyên Tora Medyayê ya Rûdawê ku ji Kobanê wergirtiye, Ehmed Bozan Osê, Mihemed Ehmed Welîd Mihemed Qasim, Mihemed Fewzî Şêxo, Diyar Mihemed wenda bûne. Di wê belemê de çar ciwanên ji Kobanê rizgar bûne, ew jî ev in, Elî Fewzî Şêxo, Xalid Mistefa, Rixyan Adil Ehmed yê 22 salî û Azad Farûq Mihemed ew jî 21 salî ye rizgar bûne û niha li Yonanê dimînin ew jî xelkê Kobanê ne. Yek ji wan ciwanên ku di belemê de bû heta niha wenda ye, navê wî Welîd Mihemed Qasim e. Bavê wî ji Rûdawê re axivî. Bavê wî Mihemed ji Rûdawê re behsa kurê xwe dike. Mihemed Qasim dibêje kurê wî ji Kobanê çû Libnanê, ji Libnanê bi balafirê çû Lîbya û roja berî ku li belemê siwar bibe telefon jê re vekiriye. Bi wî re axifiye û jê re gotiye, Vaye em li belemê siwar dibin û berê xwe didin Îtalya, lê belema wan li nêzikî Yonanê dikeve bin avê. Bavê Welîd bang dike û dibêje, Kî tiştekî li ser kurê wî bizanibe, bila wan agahdar bike. Ez Mihemed Qasim im, bavê Welîd Mihemed Qasim im, umrê kurê min 14 sal in. Grûpê wan heft kes bûn berdir derketin, jê di du xalê xwe bûn, bi xalê xwe re derket. Pêncî mehê pêncan ji Libnanê derketin, heftî mehê gihîştine Lîbya. Nehî mehê nehî mehê şeşan me re şor kirin got em kê îşev derkevne. Got em sibê re derkevin saet pêncî sibê got em kê derkevne. Ala esas herine Îtalya derket va sefîna yanî em dibin çû Îtalya va sefîna derket. Li Yunanê derket û va sefîna xeriqê ye, em heta niha tiştekî ser wan nizanin, winda ne. Em tiştekî ser wan nizanin. Em di rê Rûdaw re em dixwazin kesê xêrxwaz, kesê ku vî tiştî re bin, em ku sax in, em wana dixwazin, ku mirî ne em cenazeyê wan dixwazin.